Tîmên endezyarî bi piştevaniya hêzên pêşmergeyî her ji destpêka şerê teroristên DAIŞ digel hêzên pêşmergeyî nêzîkî 15,000 bombên çandî yên DAIŞan ji layê hêzên pêşmergeyê Kurdistanê ji nav birîne û bitir ji 1000 parçên teqemeniyan pûç kirîne digel pişkirîna 344 kîlometrên rêka. Fermande endezyarî amar û kar û çalakiyên xwe li destpêka şerê teroristên DAIŞ li heyva 6 ya sala 2014 û heta dumayiya 2016 belav kirîne. Bi dirêjayiya bitir ji 800 kîlometre li Rojavayê Şingalê ta Rojavayê Kurkê li dû amarê di kongrekê rojnamevanî de ragihandiye. Li sala 2014 4943 bomba peqandine û digel 261 parçên teqemeniyan û 23 tombêlên herwesa 35 kîlometrên rêkê û 74 xanî pêşkirîn bo hatine kirin û paqij kirîne. Herwesa li sala 2015 5522 bombên çandî û 464 parçên teqemenî û 50 trombêlên bombreşkirî hatine ji nav birin. Digel pişkirîna 66 kîlometrên rêk û bana ji bombên çandî û 132 xanî û 6 tunêlan. Her li dûfê amara li destpêka şerê DAIŞ 15,925 bombe û 1022 parçên teqemeniyan û 90 trombêlên mîn rêşkirî paqandîne û 344 kîlometrên rêk û bana û 225 xanî û 20 tunêla pişkinîn bo wan hatine kirin. Fermandeyê endezyarî ragihand ta niha êrişa serekî ya nahiya Beşîqê û dorûberan ku bitir ji 2000 çekan pêk dihên ji bombên çandî û got jî tîmên me erkê serekî bo pîçkirina bombên çandî girtîne ber xwe û bi taybet ku teroristên DAIŞ du çekê serekî bi kar tînitin ku birîtîne ji bombên çandî bi çendîn tektîk û hîleyan trombêlên bomrêjkirî jî bi çekê taybet û dûr ve ji nav dibin yan bi firoka ji layê hevpeymanan.